Da ku em bêhtir rewşa keça revandî ya bi navê Berfîn El Umerî ku temenê wê 12 sal e bişopînin ku roja şemiyê dayika wê her beşdarî li gel me kir di bultenê de û got ku ew bi hêvî ye wate duh ku got sibe duh keça wê ne şiyê bikin û yan jî îro ta ku em bizanibin çi pê re çi bûye ji roja şemiyê heta weke îro zibirê xwe dime cem Xanim Mehîn Ehmed dayika Berfîn El Umerî. Xanim Mehîn dembaş ji roja şemiyê û heta weke îro çi bi te re çêbû ew sozê ku dane te bi cî kirin te serdana ku dê kir? Li Xwedê ji min re gotin ku her Hesekê ez bû sibe çûm Hesekê ji me re got ne Cemeyê ku her Amûdê û her Qamişlo û her Dirbêsiyê. Ez vane ji Qamişlo têm tiştek nekirin destê min. Yek min davê ji yekî re. Û dibêjin ne ger Xanim Mehîn bes bes em ê yek bi yek. Hesekê te deh çûyî ku derê bi çi rengî bû û kî bûne ku ew ji te re ji te re gotin tu bi nav bike ji min re. Eger ku tu nabê berpirsê wan jî nas dike hê baştir tu nabê wa jî bêjî. Wallah ez çûm cem yeka heval hevalek mezin bû ji min got ku heger bê cem me em ê ji te re bînin mala te ne hewcî tu jî biteebi. Ev ya Hesekê bû lo ji te re got. Ev a Hesekê ji min got û qedrê me girtin jî yanî bi îhtîram û bi xwarin û yanî qedrê me gelekî jî girtin û ji me re gotin yanî bes ji me re bîne em ê ji we re bînin malê. Baş. Baş e xanim Mehîn. Ev duh bi te çêbû, îro te serdana ku kir? Yan her duh te serdana ku kir piştî ku tu ji Hesekê vegeriyayî? Ez îro jî çûm ew çûm cîkî ew ji cê wan bû. Ez çûm du hevalê ê mezin bûn ew jî ê ji min gotin ku xwe min li mala xwe rûnê welleh keçika te qasir e em ê ji te re bînin. Navê wê û sûretê wê û enwanê me giş birin got înşallah ji niha û heta sibe û disibe keçika te li ba te yî. Yanî qaso rê ji me re nabe. Baş e, dema ku dibêjine te mêş te re ênin, ji ber çi naşî te nekirin? Eger rast e. Ê na, go go ne cem e. Go wextê li cem me ba menî ana bi te de ye. Bes hetanî ev tekmîla wan bike min li bine bê dirû kwîre go yanî her haşa ba Xwedê Teala wê keçika te ji te re bê. Yanî xema keçika xwe neh go wê ji te re bê tiştek pê nayê. Yanî te sozê nivîskî, belge, çi xistine destê te de heta ku wê ji te re vegerin yan bi tenê gotin bû? Ha wilo ji min gotin û hew got bes gil bê cem e em ê ji te re bînin malê. Wan jî enwan ji min stend wan jî dîsa jî qedrê me girtin û îhtîrama me girtin û bi uslûbê xweş me re yanî dan û stendin. Baş e eger niha dibêjine te yanî gotina we di vir de dibêje eger werê cem me eger bêne cem we baş e eger nebirine cem her du cihê ku tê dibêje çi Hesekê bê çi li Qamişlo bê. Eger nebirine cem we keça te û neçû cem we wî wextî teseruf wê çi bê? Çarenivîsa wê, mesîreyê wê çi bê? Yani dibê gibê cem em ê vegerîn. Wextê neyê cem wan mana te keçika wê winda here û ez keçika xwe dixwazim. Bi Xwedê kezeba me agir tê deyim. Xwedê ez mala xwe rûnanêm. Ez nema nav kufletê xwe rûnêm. Ez nema nexwarinkê ji wan çêkim. Yani hûn zanin kezeb çawa ye. Xwedê Baş e xanim Mehîn pirsa min pirsa min di vir de Xanim Mehîn pirsa min di vir de gotine te yanî gotina we zelal bijî eger hate cem me yanî pirs niha di vir de eger neçû cem we eger keça te nebirine cem we yanî birine cihekî din wî wextî mesîrê keça te wê çi bê tê çi bikê? Na goyê goştar bê go yanî ne cem me bi wê cem hevalnî din bê illa wê ştar bê yanî wê ştar bînin go li cem kîjan hevalî bi wê ştar bînin. Baş yanî niha tu çaverêyî ku keça te ji te re bînin di ve her du roja de. Înşallah emelek xurt danimin û di van her du roja de ji min keçika min bînin û ez hêviya min jî go iştexaliya min bi min rast bê û keçika min bidin min û ez tiştekî din ez naxwazim. Baş e hêviya me jî ew e xanim Mehîn ku keça te ya 12 salî Berfîn Omerî ji te re vegerînin û te bi dîtina wê şad bibê. Gelek spas ji bo xanim Mehîn Ehmed, Mehîn Îbrahîm Ehmed dayika keça revandî ya bi navê Berfîn El Omerî ku 12 salî ye ji hevdehê meha yazdeha ve beriya çend rojan heftiyek dibê li ser destê du kesan hatiye revandin ji pêşiya mala wê. Gelek spas.